Careke din dem baş, fermandarekî Cebhet Nusra li gundewarên derdora Rojavayê Helebê ragihand ku karwanekî nû ji hêzên artêşa Tirkiyê derbasî nava Sûriyê bûye. Fermandarê Cebhet Nusra Huzeyfe El Tahir eşkere kir ku armanca vê yekê ew e ku duyemîn xala serbazî li nêzikî Daret Ezze ava bike. Ew jî li başûrê Efrînê ye. Bi gotina wî fermandarê Cebhetunnusra 80 serbazên Tirkiyê derbasî wê xalê bûne û bi wî awahî hejmara serbazên artêşa Tirkiyê li wê navçeyê dibe 200 serbaz. Hêzên artêşa Tirkiyê hefteya derbasbûyî jî xala yekem li nêzikî gundê Silwe ava kiribûn, ew jî li beramberî hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê. Belê kerwanekî serbazî yê nû bi artêşa Tirkiyê ve li derdora bajarokê Daret Ezzê ya Helebê weke min got xaleke nû ava kiriye û fermandarekî Cebhet Nusra jî behsa wê yekê kir ku ew armanca Tirkiyê ew e ku Li devera Qel'et Sem'an li beramberî navendên YPG'ê, şervanên YPG'ê li Efrînê ji bo îhtîmala wê yekê heye ji bo ku hêzên YPG'ê pêş ve neçin artêşa Tirkî ji wê derê bargeheke xwe ava kiriye. Ji aliyê xwe ve jî fermandarê giştî yê YPG'ê li Efrînê Mehmûd Berxwedan ragihand ku gelê Efrînê amade ye li hemberî her êrişeke ku hikûmeta Tirkiyê bîne ser wan li ber xwe bide û herêma xwe biparêze. Fermandarekî Desteya Tehrîr Şam Nusreya Berê ragihand ku roja 23 vê mehê karwanekî leşkerî ser bi artêşa Tirkî ve li derdora bajarokê Daret El Ezze ya Helebê xaleke kontrolê saz kir. Fermandarê Tehrîr Şam nîşan bi wê yekê da ku xala artêşa Tirkî li devera Keleha Sem'an raserî navendên YPG li Efrînê hatiye pêkanîn. Li herêma Efrînê her du gundên Celeme û Îskaya Şêrawaya Efrînê ji aliyê artêşa Tirkiyê û grûpên Mertala Firatê ve rastî topbaranê hatin. Dewleta Tirk dixwazin kantona Efrînê têxin çemberekê, dixwazin bikaribin wê çemberê de teng bikin Efrînê û bikaribin Efrînê bigirin. Niha bi ketina Idlibê dixwaze vî tiştî bike. Hebûna Kurda ya hatî avakirin di Efrînê de tune bike. Êrişên dewleta Tirk li ser kantona Efrînê yanê pir yoxun bûne. Yanê bi taybet milê meselan em bêjin êrişên xwe yên milê silahê giran de yanê çi milê em bêjin cihên medeniyan dibe, cihê em bêjin ku lê em bêjin gund hene yanê topbaran dikin. Şervanên YPG'ê piştî derbasbûna artêşa Tirkiyê nava xaka Idlibê û bi cihkirina xalên kontrol û çavdêriyê li ser sînorê Idlib û Efrînê ew di amadebaşiyê de ne. Derketin wextê xwe eskerên xwe ristinê xwe dikin. Lê ema dijminê xwe vine ew çeteyên DAIŞ'ê û dijminê Tirk bo dixwazin êrişî ser wextê me de eskerî jî bikin û derdû gundê Efrînê jî topa baran dikin her roj bi hewna dibin û hevalên me jî zaten bersîvê wan didin. Lê ema ti carî jî em mewziyê xwe jî bernadin. Ji aliyê xwe ve, Fermandarê Giştî yê Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê li Efrînê Mehmûd Berxwedan ragihand ku gelê Efrînê amade ye li hemberî êrîşan xwe biparêze û got, Kî têkeve xaka Efrînê wê êdî nema karibe ji Efrînê derkeve. Mehmûd Berxwedan derbarê destêwerdana Tirkiyê di nava xaka Sûriyê de eşkere kir ku dewleta Tirk ji destpêka aloziya Sûriyê ve destekî dide çekdarên Cebhet Nusra û destekî dide çekdarên DAIŞ'ê û ew bi dagîrkirina Idlib, Cerablus û herêmên Şehbayê dixwaze herêma Efrînê dorpêç bike. Her di vê derbarê de Ebû Omer El Idlibî, fermandarê giştî yê Lîwa Şemalî Dîmokratî ku bi ser Hesedê ve ye, tekezî li ser wê yekê kir ku bi rêya Encûmena Idliba Leşkerî wê şer li dijî artêşa Tirkiyê û Qaîde ji aliyê wan ve dest pê bike. Lolo Xan, Rûdaw. Hêzeke artêşa Tirkiyê li gundewarê Bakurê Helebê nêzîkî sînorê herêma Efrînê bi cî bû. Çavkaniyên xwecihî ji Efrînê dane zanîn ku hêzeke artêşa Tirkiyê li gundê Şêx Eqîl li gundewarên Bakurê Helebê cihê xwe girtiye. Li gor heman çavkaniyan gundê Şêx Eqîl 26 kîlometran ji sînorê Tirkiyê dûr e. Çavkaniyan diyar kirin ku karwanê hêzên artêşa Tirkiyê ji çar otomobîlan yên serbazî heft. zirîpoşan, sê tankan, sê otomobîlên xwarinê yên lojîstîkî û sê sîtêrên sûtemeniyê, tankerên sûtemeniyê pêk tê. Çavkaniyên xwecihî didin zanîn ku hatina artêşa Tirkiyê ji bo gundê Eqîl, Şêx Eqîl, bi rêkeftina li gel grûpa Nûredîn Zinkî ya ser bi opozisyona Sûriyê ve hatiye kirin. Gundê Şêx Eqîl tenê sê kîlometran ji gundê Başimre yan jî Başimre yê herêma Efrînê dûr e û 17 kîlometran jî ji Helebê dûr e. Belê îro em girîngê didine wê herêmê ji ber ku ew herêm girîng e û Tirkiye bi her awahî tehdîd dike, gefan li wê herêmê dixwe. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan di ku di heman demê de serokê AK Partiye di civîna grûpa partiya xwe de li parlamentoya Tirkiye Li ser Idlibê axivî û got, Ew li wê derê gihîştine armanca xwe. Recep Tayyip Erdogan her wiha got, Operasyona Idlibê hema hema bi dawî hat û êdî dora Efrînê ye. Erdogan diyar kir ku heta radeyekê operasyona Idlibê gihîştiye hedefa xwe ku Di dema pêş de ew ê xwe bidin berê xwe bidin Efrînê. Her wiha got berî niha jî me gotibû we hew dît di şevekê de ji nişkê ve me êrişî Efrînê kir. Ev gotina Erdogan e heta niha gelek caran ev gotina xwe dubare kiriye. Niha operasyona Idlibê bi rêjeyekî pir serkeftî bû. Niha jî babeta Efrînê li pêş me ye. Ev hemû ji bo me gef in. Em pêbend in derheqê hemû gefên li ser me. Divê hemû vê yekê bizanin, di vê babetê de em nikarin piştê bi kesê girê bidin. Berê jî me got, dibe her şevekê ji nişka ve em bên. Dibe şevekê ji nişka ve em êrîş bikin. Heger di rodana tevaya vê yekê de û di rewşeke wiha de wan destê xwe di ser pişta me re bibira û qedrê me bigirta, me yê wê demê bigota baş e, em çi dikin. Lê niha wisa derketiye ku em di rêbazeke rast de diçin. Ez ê nabiçim cem şîrovekar û şîrovekarê siyasî û nivîskar Pîr Rustem ji Bern bajarê Swîsre li gel min e ku xwe ji Efrînê ye. Kek Pîr dem baş bi xêr hatî. Dixwazim destpêkê vê bizanibim a niha rewşa Efrînê çi ye û xetereke cidî li ser Efrînê heye yan na? Yani Efrîn ne îro li Efrîn ji mixabin ji va şeş sal in di mixaterê de. Yani Efrîn ji roja pêşiyê de wexta ge ge weke hevalê PYD xwestin têxin bin bin kontrola xwe de Tirkiye ji wê rojê de wek xetereke li ser çûyê dike û tev ew mîlîşyatê li hundir Sûriyê li hundir hema li dûr Efrînê yani ew xeter ne roja îro. Lê mixabin bi dîtina min xeter îro bêtir dibe zêdetir dibe ji ber gelek gelek yani pêşketin ew ew tevlihevbûnine nuh li herêmê çêdibe. Çi li herêma Kurdistanê Iraq dibe çi jî li hundir Sûriyê de li dûr nêzîkî Efrîn li Idlibê li li taxê Efrînê de yani derbasbûna Tirkiyê metirsiyeke mezin li ser Efrîn çêdibe. Ev Erdogan Serokkomarê Tirkî çend caran behsa wê yekê dike. Yanî binêre we me we hew dît me di nava şevekê de êrişî Efrînê kir û Efrîn kontrol kir. Îro jî digotî, berî jî gotiye. Ewqas rehet e yanî Tirkiye di nava şevekê de derbasî nava Efrînê bibe? Yani derbasbûna Tirkiyê wilo bi wê bi we zexta xwestiye Erdogan bêje wele min şevekê de derbas bin şevekê de Efrînê têxin bin kontrola xwe ez bawer im ew ew hinekî bêtir weke gef û gur in yani ne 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 rastiyek e ji ber ji ber Efrîn weke coğrafya Efrîn tu carê Tirkiyê jî baş dizane û xeyrî Tirkiyê jî dizane dikare wilo derbas bin bi hesanî lê ew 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 korîdorê Tirkiyê dixwaze di navbera Idlibê û Ezazê de girêdê, ew hinekî hinekî bi rastî ew bi tirsî li ser heye ji ber ew ew herêm ew coxrafiyê coxrafiyê yanî gundê min e Cindêris û Deşta Hemqê em jê re dibêjin ew bi rastî hinekî metirsî li ser heye ji ber nêzîk e û deşt e belkî hinekî yanî hêzên Tirkî weke Eger hêzên Tirkî derbasî kekê Pîr Rustem eger hêzên Tirkî yanî hîro jî me dît ku hêzeke mezin anî Hêzên Tirkiye eger derbasî nava Cindêrisê bûn xeter çiqas li ser Efrînê çêdibe? Yani xeter xeter hebe xeter bi rastî li ser wê kerîdorê ye. Ew em jê re dibêjin çema Efrînê di wê deştê re derbas be xeter bêtir li ser were. Hema Efrîn weke coxrafya Efrîn a dîtir çiya ye. Yani Tirkiye baş dizane belkî bi salan nikaribe derbas ew çiyayê di Efrînê bibe ji ber Yani ne tangê wê ne topê wê heta teyarayê wê nikare yani deşt tune ye tev çiya ye yani ew Efrîn ne bê metirsiya mezin de ye lê metirsî her heye. Hêzeke îro weke hêza Tirkiye eger Amerîka ew jî dimîne li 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 yanî ew jî dimîne li bazarên welatên mezin. Yanî îro em baş zanin eger ew bazar çênebana tu carî Heşda Şebî nikarî derbazî Kerkûkê ba. Lê mixabin ew bazar çêdibin ser pişta Kurda. Divê Kurd di vir de hinekî ew bikaribin li gel hevdu Projeyê xwe nêzîkî hevdu bibin, bi hev re têkilîdar bibin, bi hevdu re kere bêtir li Coğrafî Efrîn hinekî tu zanî yanî Efrîn tu xwe ji Cindirêsê ji Efrînê coğrafiya Efrînê jî hinekî yanî ewqas ne rehet e aloz e dûrî dûr e. Eger eger Ezaz û Idlib bi hev ve hatin girêdan rewşa Efrînê dibe çi? Yanî ji alî van hêzên opozisyonê û Tirkiyê ve mebest e. Pirs ne pirs xweş deng xweş netê min deng Yani xwest bizanim kek Pîr Rustem. Niha Tirkiye hewl dide hêzên girêdayî Tirkiye yên opozisyonê yên çekdar hewl didin ku Ezaz û Efrînê bi hev bi Ezaz û Idlibê bi hev ve girê bidin. Eger Ezaz û Idlibê bi hev ve hatin girêdan Efrîn tê dorpêçkirin wê demê yanî çi alternatîf li pêşiya Kurdan heye çi bedîl heye dikarin çi bikin? Bedêl ji pêşiya Kurdan yan pêşiya Tirkiyê de? Pêşiya Kurdan. Ha pêşiya Kurdan de ez dibêjim ew dimîne careke dîtir li gel li gor projeya Kurd îro li gel Amerîka ji aliyekî ve ji aliyê dî ve li gel rejîm û heta Sûriyê. Yanî karibin bi çiqasî bêtir bi bi her du bi her du aliye bidin fêhmkirin, bidin naskirin û Kurd ne ne xwedî û ew jî ez dibêjim yanî ev proje proje ji her du aliye re eşkere bûye yanî niha Kurda tu carî negotî em ê herêmên Kurdî biqetînin ji Sûrî, em ê welatekî cuda çê bikin, em ê parçebûna Sûrî. Kurda gotî projeya me projeya federalîzm e, welatekî demokrasî, welatekî em bi hevdu re alîkar bin di vir de. Ev yek li gel doza Kurdî, li gel Kurda Piştgiriyeke xurt e. Tiştê dîtir ez dibêjim a herî girîngtir divê her du herêmên me yê Kurdistanê yanî Herêmê Kurdistan û Rojavayê Kurdistan têkiliyên wan ji xurttir bin digel Erbîl û Qendîlê de. Ev dîtir li ser hevalên me yê ENKSê meclîsê dimînê. Bi rastî yanî rola Rola hinek hinek hêzên ew hinek siyasetmedarên me li Başûrê Kurdistanê mixabin li gel Bexdadê gihiştine hesaniya yanê karê wan hesanî derbazî Kerkûk bin. Divê ENKSê bi rastî ew jî weke Kurd in weke teyarekê siyasî di hundir Sûriyê de di hundir Kurdistana Sûriyê de divê li gel hevalê îdara zetî xwe nêzîktir bikin ji bo em karibin bi dinyayê bidin fêrkirin em xwedî em xwedî projeyeke Bi hev re karibin welatê xwe îdare. Gelekî spas şîrovekarê siyasî û nivîskar Pîr Rustem ji Berna Swîsera li gel me bû.